دما گوژیانا دبن کۆنان de dibe bihişt em ê zanibin gomalwêranî û fermaneke mezin çêbûye. Ew çiyayê Şingalê ye, yê got li rastî êrîşa heftê û siyemîn hat. Ev êrîşa got bi destê Daişê bû û qonaxeke neh di dîrokê de vebû. Qonaxa got dîsa bazara jinan vebû û giyanê mirovan bû tiştê herî arzan. Çar meham li vê derê û rastî gelek teedel mabû, malê me fecirandin û zilamên me girtin, jinên me girtin, kesekî niha herî kariya me nekir. Bes tên me tesewirîn rismê me digirin û çi? Gelek ji van xelkan pênc heyvûnîvan dorpêçkirî li çiyaman, ta bi bazdanê jî bi dest wan neket. Tenê li ser alîkariyan dijîn û xwarina xwe li ser textan çêdikirin. Pênc mehûnekin mizvirin. Nanim ji xwe re çêdikin tenûrê, dara ji xwe re tînin. Girare û birince û savare tiştî wiha tiştekî dil ba me nîye. Ev tişt e. Halê me pîs e gelek. Dinya cemî de gaz û nîna. Demsala zivistanê dilovaniyê kesî nake. Tenê ev xelk tekez dikin, gojiyan bi çi awayî be wê berdewam be. İmam vê derê necana pepek xwarinê dema cana Kurdî denema û xelxêra taşma re çînî û ji eşêjîşî me kire mitxaniyê xwe de bû serîn weranî me bast. Hinek ji me kuştin û hinek girtin û hinek filitin. Bahar bikî erzû eyal birê girtin hezara. û bahar bikî êd kuştîn û êd teedil şerefa wan kirîn, mala wan bidin mîratê. Bi rastî tiştek nemay pîs be wan nekir. Çiyayê Şingalê yê got bi sedê salan ola îzdiyan himbêz dikir. Îro yê bi çi awayî wan himbêz bike dema golê vegerin. Eger veger hebe. Ekrem Salih Orient News. Şingal. Cihad derketin.